Mehmet Emin Özmen, Doğru Haber. Ew dawetvanekî hêja bû. Xweda li ser zaman û esrê sond xwariye. Dibêje ku însan di xusran û ziyanê de ye. Kesên ku ji hevdûra heq û sebrê tewsiye dikin müstesna. Hinek kes hene ku merak dikin. Gelo di navbera tewsiya sebrê û gotina heqê de çi ferqe ye? Bi rastî jî ev her du xusûsên muhîm di kelama Xweda de li pê hevdû hatine û murad û sebeba vê yekê heye. Gotina heqê, tewsiye kirin, bi kurtasî emirkirina başîtiyê, nehî û dûrkirina jinebaşiyê ye. Yani ew daweta ku dawetvan û dozwanê İslamê bi salan û bi esran kirinin. Banga ji bo heqîqetê û rastiyê. Elî Şeriatî dibêje ya, ez hatim we nerehet bikim. Di nava gotinên dozvanan de hewciye hinek gotin hinek kesan nerehet bike. Heger wiha nebe, tu qîmeta gotinên xweş û bi qîmet namîne. Heger gotina we zaliman netirsîne, textên zaliman nehejîne, ji xwe wê çaxê tu kes têkilî we nabe. Na heger gotinê we tesîrê dike, wê çaxê zamanê tewsiya sebrê hatiye. Lewra wê çaxê hûn ê di merheleyan de bi henek û zarê nexweş re rûbirû bimînin. Wê bê gotin ma van gotin û karana bi te ketiye. Hûn ê dûra mehrûzê îşkence, tade, şîddet, hebs, hicret û gelek tiştên dijwar bibin. Di dawiyê de hûn ê bi şehadetê re jî hevdîtin bikin. Heger hûn vana qebûl dikin, wê çaxê Xweda ji we re dibêje wettewâsew bis-sebr. Dawet weka agirê ku dikeve dilê însana ye. Bi îhmalkirina malbatê, bi şev û roj xizmet û xebat e. Ji bo kesê din bigêjin heqê ev xebat tê kirin. Tu kes bi zorê vî karê hane bi te nade kirin. Lê belê tu xwe di warê xizmetê de mesûl dibînî. Tu wextê nabînî ku di nava zarokê xwe de rûnî û zaman bidî wan. Lê belê tu ji bo zarokê din wext û zamanê didî. Ev eşq û evîneka mezin e. Di şevên sar ên zivistanê de, di wextên ku hew tenê kûçkên soqaqan li dervene, tu jî ji wî derî derdikevî, diçî dikevî dereyekî din. Ji wê malê direvî malekî din. Yek bi yek digêjî însanan û ferqa di navbera heq û batıliyê ji wan re dibêjî. Karê dawetvaniyê karekî eşq û evînê ye. Bi kîlometreyan diçe, hinekan dibîne û jê re heqê tewsiye dike. Hidayeta wan te kêfxweş dike, bixusûs li mêşkirina wan hêz û quweteka wiha dide te ku meriv nikare wê tarîf bike. Dawetvanî tiştekî xerîbe ne were. Tu heqîqetê rê wan didî, tu hewl û xîret didî ku xeletiyên wan ên bi salan serrast bikî, lê belê ew henekê xwe bi te dikin, te digirin, îşkence dikin, heta te şehîd dikin. Li dijî van tiştana çi xweş, wettewâsew bis-sebr heye. Tu xwe dispêrî vê û bi nimêjê sebir ji Xwedayê xwe dixwazî. Van çend ayetên me got dawetvan tarîf dike. Xweda bi sebirkêşan re ye, Xweda ji sebirkêşan hez dike, mizgîna cennetê bide sebirkêşan, piştî bi ayetên Qur'anê tarîfa dawetvan, vê carê dawetvan jî bi rêz dikin. Xweda sebra me zêde bike, me negerîne ji wan kesê ku sebra xwe dişkînin, ji îbadetê me re dewam, ji îxlasê re dewam, ji başîtiya bê menfaet re dewam, ji nankoriya însanan re sebir kirin dewam. Ji bo van gotinana tu ücretek nexwest, weka çawa pêxemberan jî ji bo gotinê xwe tu ücretek nexwest. Di rastiyê de gotinên wî pir bi qîmet bû, ew xwesa pir bi qîmet e ku zarokê me ji bo van gotinana hîn bibin, em wan dişînin dersxaneyan, em pere didin dersxaneyan da ku van gotina bi zarokê me bidin hîn kirin. Acele kir. Gotinê ku hewce bû ku bêje pir bû, tiştê ku hewce bû ku bikirana pir bû. Lewra ew dawetvanekî hêja bû, lê belê zamanê wî bidawî bû. Lewra nexweş bû, dixwest ku her tiştî bigotana û her karî bikirana û wiha jî kir. Hetanî ku li dinyayê ma xebitî, xizmet kir û di tarîxa nehê meha 80 sala 2019 de wefat kir û li pê xwe şexsiyetekî dawetvan hîşt. Xweda rehma xwe li te bike. Mehmet Yavuz.